خیراتی؟ ناو خیر نبی. ام ایرو چیروکا دلشا دست به دبستانê dike bixwînin ji seta hevala min Dilşa ku ji Almanî ji bo Kurdî hatiye wergerandin. Ji aliyê Ebdullah Încekan ve. Dilşa hê diçe baxçeyê zarokan lê êdî ne pir zêde. Lewra piştî demekî Kurd Dilşa dê biçe dibistanê. Vê sibehê di rojnameyê de jî dinivîse. Dayê bi dengê bilind dixwîne. Di vê meriv hemû zarokên xwe ku heta hezîranê dibin 6 salî li dibistanê qeyd bike. Dilşa dipirse: Min jî? Dayê serê xwe dihejîne: Belê, ji xwe tu di Nîsanê de dibî 6 salî. Dûr e ji dibistanê nameyek tê ku tê de roj û saetên qeyda dibistanê û kaxizên divê dayê bi xwe re bibe hatine nivîsîn. Dilşa hê nizane ka ew ji bo dibistanê şa bibe yan na? Gava mamosteyekî bihêrs be wê çi bike? Mîna ku Dilşayê careke di televizyonê de dîtibûm. Dibe ku baştir be ew hê jî biçe baxçeyê zarokan. Lê bavo dibêje: Êdî mamosteyên mîna yên di fîlman de tune ne. Dayê jî lê vedgerîne. û ji bilî vê jî divê tu xwendinê hîn bibî. Hingê tu dikarî êvaran ji Yaqûb re çîrokan bixwînî. Yaqûb navê birayê wî ye. Ev fikir li xweşa Dilşayê diçe. Serê sibeha pênşemê dayê û Dilşa Yaqûb dixine erebeya zarokan û diçin dibistanê. Lewheyek nîşan dide ka ew bi kîjan aliyî ve biçin. Dayîkek bi cêwiyên xwe re li pêşiya wan e. Her du jî wek hev dixwîyîn. Yanî wekî hev in. Dilşa difikire ka gelo wê werin sinifa wê yan na? Welleh komîk e. Divê dayê formeke bi gelek pirsan tijî bike. Dilşa ji sekretera dibistanê ji Pelda xanimê re dibêje ew dixwaze bila meheqeq hevalê wê zînê jî di sinifa wê de be. Peldaya baş vê daxwaza Dilşayê di formê de qeyd dike, not dike. Ji nişka ve dengekî zîz yê zengîl tê. Dilşa vedijiniqe. Pelda xanim dibêje: Ev zengîla bêhnvedanê ye. Yani teneffüs e. Niha hemû zarok dikarin li hewşa dibistanê bilîzin. Wexta ku dixwazin ji mektebê derkevin, Dilşa dibîne ku gelek derî ser piştê vekirîne. Ser piştê vekirîne yani heta dawiyê vekirîne. Yani mesela olsa yani di piştan da tiştektin olsa vallahi tine ji bo ku vekirine ya. Aferin. Ew bi meraq li hundir dinihêre. Di hemû sinifan de li aliyê pêşiyê texteyek heye û bi piranî jî li kêleka wî texteyeka din jî heye. Li aliyê dawiyê bi piranî refkên kitêban û pêlîstok hene. Hemû kursî yan wek xelekekê hatine danîn yan jî li pey hev hatine rêzkirin. Hin ji wan jî wek yên grûpê rûbirû ne. Bi dîwaran ve resim daliqandîne. Di hin sinifan de li hember hin pencereyan kulîlk hene û tew di yekê de akbar û mekçiye heye. Dibistan gelekî li xweşa Dilşayê diçe. Ji nişka ve car din zengîn lê dixe. Hemû zarok ji hewşa dibistanê hücûmê hundir dikin. Dilşa xwe bi dayê ve dizeliqîne da ku kes lê neqelibe. Demekî şûn de divê Dilşa ji bo kontrolê biçe doktor. Kontrolê. Yani ji bo muayene mesela. Ji bo mektebe hazır ya ne hazır? Doktorek wê muayene dike ka Dilşa baş dibîne û dibihîze yan na. Çavû goh. Doktor Dilşayê dipîve û wê diwezînîne. Ka çi qasî dirêj e û çend kîlo ye. Îca jî divê Dilşa li ser lingekî hetanî cem dayê xwe hil biavêje û li ser tiliyan û li ser pehniya xwe biçe. Dilşa hema hetanî hinda derî xwe hil diavêje. Lewra ew vê baş dikare û divê ew resmekî jî çêbike. Xaniyekî û zarokekî.
Di dawiyê de biryar tê dayîn Dilşa dikare biçe dibistanê. Rojeke şemiyê dîsa ji dibistanê nameyek tê vê carê ji mamosteya Dilşayê ya nû ye. Navê wê Mamoste Havîn e. Cara dinê sekretera wan pelda bûne navê? Navê mamosteya wê Havîn e. Dilşa diçe sinifa 1B. Emê jî yek de ye. Aferîn. Yani bir de. Ew di cî de telefonî zînê dike. Zînê kî bû? Hevalê wê. Zîne hevalê wê. Ji sekreter re gotibû bira kesîn hevalê min zînê jê têda be. Wayê wî kirê. Ji zînê re jî nameyek hatiye sinifa 1B ji wê re jî ketiye. Wan hat cî ew diçin sinifekê. Emê ji wexta ku ew ku mekteba me de asa hücûmê hundir dikirin. Di nameyê de lîsteya malzemeyên ji Dilşa re lazim heye. Dayê pê re diçe ku wan tiştan bikire. Qutiyeka rind a boyaxê, firçe, qelem, defterên nivîsê û yên matematîkê, deftera resman, hevîrê lîstikê û gelek tiştên din. Li malê Dilşa li ser tiştên navê xwe dinivîse, lewra ew êdî dizanin navê xwe çawa binivîse. Jê re çenteyek jî lazim e. Wî jî pîrika wê rewşen didê. Yekî bi stêrkan xemilandî. Di hundirê wî de jî sürprîzek heye. Tûrikê sporê, kîsikê qeleman, tevî gelek qelem û çentikekî milan. Tev jî bi desenê stêrkan hatine xemilandin. Dilşa hemû tiştên xwe yên dibistanê bi kêfxweşî dicivîne bê sebir li hêviya roja pêşîna dibistanê ye. Dawiya dawiyên ew roj tê. Hê berî taştê hin kes li zengîla wan dixin. Dapîra Meyrem û kalikê Seîd li ber derî ne. Dixwazin roja pêşîn a çûyîna dibistanê bibînin. Mixabin dapîra rewşen nikare were. Nexweş e. Piştî ku bi hev re taştê dixwin, Dilşa diyariya xwe ya di kumik de digere. Pir giran e. Dilşa dixwaze hema niha mêze bike ka çi di hundirê wê de heye. Lê divê ew hê bisekine, bavo resmekî wê biçente û kumik digire. Dayê Yaqûb dixe erebeya zarûkan, paşê bi rê dikevin. Yaqûb kî bû? Yaqûb rê diçe bo. Aferîn. Hewşa dibistanê xweşik hatiye amadekirin, li pêşiya dikê gelek kursî û bank hene. Gelek dê û bav û zarok hatine. Lê dîsa jî li ser bankekê çend ciyên vala hene. Dilşa dê û bavên xwe kaşî wir dike, rêveber axaftineka Kurd dike. Zarokên sinifa çaran şanûyekî komîk dilîzin. Mijara wê ev e. Yekî bi navê Baran ji ber ku xwendina wî tune ye, li ser bankeke nû boyaxkirî rûdinê. Paşî ew bi hev re strana hemû zarok xwendinê hîn dibin distirên. Piştî vê mamoste têl û gazî zarokên sinifa xwe dikin, tev diçin sinifên xwe. Dilşa bi zînê re li maseyeke li ber pencereyê rûdinê. Zarok hemû kumikên diyariyan datînin ser maseyê û çente jî datînin erdê. Dilşa pêşî bi dîqet li mamosteya xwe mêze dike. Mamoste Havîn yeka ciwan û devliken e. Ew dê û bavan dişîne hewşa dibistanê. Pey re ew çîroka mişkekî dibêje. Yê ku berê newê re ji qula xwe derkeve, lê cardin hêza xwe dide hev û dinyayê keşf dike. Piştî vê zarok ji refikan kaxeza ku navê wan li serê tînin û li ser wê kaxezê mişkê rengîn çêdikin. Mamoste plana dersê belav dike. Ji niha pêve rojê 4 dersên Dilşayê hene. Mamoste xebateke ji bo malê jî dide wan. Yanî Spartek. Dispêre wan. Bi Tirkî dibêjin ödev. Divê ew li ser kaxezekî resmê kumikê diyariyê çêbikin. Di dawiyê de ew tev diçin hewşa dibistanê wênekêşek li wir resmê hemî sinifê bi çente û kumikên diyariyan ve digire. Kî bixwaze dikare carekê resmê xwe bi tenê jî bide girtin.
Helbet Dilşa jî vê dixwaze. Rojek ji mektebê qediya jî bi rastî jî pir xweş bû. Dilşa ji niha ve ji bo roja din şa dibe. Ji ber ku gava dibistanê bi rastî jî dest pê kir, ew dê hînî xwendin, nivîsîn û hesabkirinê bike. Dawiya dawî Dilşa li malê kumikê diyariyê vedike xwedêyo çi qas pir tiştê de hene. Heyf e ku kumikekî vî awayî tenê di roja pêşîna dibistanê de tê dayîn. Seta hevala min Dilşa ji 10 pirtûkan pêk tê, ev ya pirtûka yekem bû. Dilşa dest bi dibistanê dike. Gelo te ji vî çîrokên çi fehm kir? Mesela meriv ku ji mektebê hez nekiriye, yani meriv ku her meriv hez dikin. Mesela em bêjin mesela em bêjin ez ji bo ez naxwazim erim mektebê. Ama mesela ez naxwazim erim mektebê, ez digirim. Li mekteb tiştekî xweş e mesela xwendekan dibin, her tiştê dikin. Aferin. Ji ber wî divê zarok ji xwendinê netirsin, herin xebera mamosteya xwe bikin. û mamosteya Dilşa navê wî Havîn bû, yeka ciwan û dewlêken bû. Tişta hînê wan dikir û kumikek diyariyê wan kiribû. Seta me Dilşa dest bi dibistanê dike, kitaba me xelas.